از وەک خۆردێکی وی وڵاتی ملەتێکی کورد یانی گاوا بە چاوێ خۆڵەکێ بڕاستی ملەتێکی بندست ملەتێکی شخوا کەنگی ئەم گەلێکی بخوا حسیان ولۆ ینی ئۆرتامە و ژیانی نەما خۆش بوو گاوا چوم دبستانê ji mir got zimanê te çê nabite vî zimanî biştexile tu bi kurdî biştexile axaftinê bike ji we çaxê her roja îro jî dilê min ma îro bi nas kiriye tişekî li malê cam ji min re digot bi zimanê kurdî naxim û ne bavê min ji min digot we li gund bi kurdî naxim çûm medreseyê dibê ji bilî zimanê erebî pêvîn qedexeyî wilo digotin eşkere digotin bi rastî di wirdê min û vê jiyanê neman hevkiriyan çima ja pirs çima yani çi heyî çîrok çi ye wê çaxê tevgera kurdî a siyasî ja hebû em jî derbasî hundirê tevgera kurdî bûn ji ber ku geva derbasî hundirê tevgera kurdî bûn zimanê kurdî jî bala min kişand û zimanê kurdî qedexe bû te dîçî tiştê qedexe bêtir bala me ro dikişî wê çaxê jî çavkanî û ji bo zimanê kurdî jî peyda nebûn radyekî Êrîvanê hebû radya Bexdad hebû cara şoreşa Eylûlê jî hebû ê bi rastî mamoste gava min zimanê kurdî xwend rokê ji roja wek xewnekê jî di bala me de tune bû ez ê bi kurdî helbestê binivîsim ya çîrok binivîsim yanî gava min zimanê kurdî dixwend wilo bala min dikişand peyvên kurdî hebûn me nebihîstibûn me wata wê nas dikir me macna wê nas dikir wilo bêtir wilo girêdan ortema û ziman diçê dibû lê ji ev girêdanaya wê min bikişînin ji bo ez binivîsim ev ne di bala min de bû yani û ne biryar bû û ne ez tê de difikirîm jî lê min zimanê kurdî dixwend yani ji ber ku zimanê kurdî ye û kurdî qedexeyî min dixwend yani yani heya cara diya me camê ji xwe xelkê rojan dibin camê pirtûkê min di bin kayê dibe tişand digoj bo kes nebîne di bin kayê dibe tişand ez bin kayê dibe tişand ji tirsa ji ber vê xwendina hanê rokê ji roja hevalekî min ana şehîd yani rokê li dawetekê ez dîtim got min bîstî tu helbestê dinivîsî helbesta çi yaw yani wilo wek mesela ku yek serî wî şiyar bibe li kevir kev û şiyar keve helbesta çi min ku ez tu helbestê nanivîsim walla gav ev pirs min kir îja min dî bê hemdî min jî ev pirsaya ji min kir ku bira çima tu helbestê nanivîsî wilo ez hatim kişandin bi şêweyekî dikarbêj yani wilo ne sîstematîk bû ne pîlankirî bû bi şêweyekî wilo dikarbêj ji sidfê yani dewra xwe tê dîst walam helbest nivîsand min nivîsand diqetand û davêt min nivîsand diqetand û davêt te dît berre me bekelora jî dixwend bavê min nizanî çi çîrok bavê ji xelkê digot hema dinivîs û diqetîne nizanî çîrok digot hema dinivîs û diqetîne ew helbestê nediketin serê min diqetandin min davêtinî Salihê Heydû dît min Diham Ebdilfettah dît min helbestê xwe pêşwan kir got ev heye helbest e got tu helbestê yani tişekî balkê ji mir got jî bi rastî her duan tişekî balkê ji mir got Salihê Heydû jî û Diham Ebdilfettah ji mir got tu helbestê bi kurdî dinivîs ya çawa ji min helbestê bi kurdî dinivîsim an ez bi kurdî dinivîsim ku mijarên te û mejiyê te û hestên te giş kurdînê tê di kurdînê bi rastî jî ev şitaliya wan gelekî felsefî ye hinek erê helbestê bi kurdî nivîsin bi sûretê hindirê de nekurdîn ji ber ku min sûretê milletê din nedîtibûn min mînakê milletê din nedîtibûn tiştê li ba me li kurdawariya me hebû min ew dinivîsa gotim bi kurdî dinivîse bi rastî çîrok ev dest pê kir mamoste yani nasname te wêjeyî ji wê de ji wilo dest pê kir yani